Ya te çi bû te dixwast çi tê de bigehînî ev vekolîna te pêşkêş kiriye? Niha xebata min li ser çanda kurdî ji 1963 64an dest pê kiriye heta îro. Ev 39 sal in jê ez li Swêdê me Stockholmê bi awakî rêk û pêk ez xebatê dikim. Hem folklora kurdî min berhev kiriye, hem klasîkê kurmancî werdigerînim elfaba latînî, hem lêkolîna dikim, hem wergera dikim. Heta niha 132 pirtûkê min hatine weşandinê. Îcar zanîngehê ez ji bo danasîna folklora kurdî û bingeha wê û nexşeya wê li dinyayê ez hatime vê derkê. Ev vekolîna te pêşkêş kirî li vir a li Başûrê Kurdistanê zêdetir ya wan pîtên erebî têne bikarînan. Beramber Bakur li Rojava zorbey cara ew pîtê têne bikarînan pîtê latînî ne. Ev e çawa ev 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 biryareka ê girtî bê te dan bo hindê ji aliyê ziman ve ji aliyê çand ve ev nêzîkirine navbera hinda peyda bibin. Ana ji xwe problema me mezin ya Kurda cudatiya elfaba ye. Ana Kurd li her derî dibê ez Kurd im, dibê ez Arî me, dibê zimanê min Hindo-Ewropî ye û Kurdî ye. Îcar ji ber vê yekê elfaba du du hetanî çend sal berê sê çar hebûn anha bûne du du. Elfaba Aramî yan jî a Erebî ku em bêjin yan jî a Latînî. Piraniya Kurda elfaba Latînî bi kar tînin. Ez ji ber ku bi eslê xwe ji Bakurê Kurdistanê me piraniya Kurdê Kurmanc elfaba Latînî bi kar tînin. Ji ber hindê min pêdivî dît ku ez bi Latînî berhemên xwe biafirînim. Îcar ji bo ku em bigihîjin zû bigihîjin dinya medenî pêwîst e ku em elfaba Latînî bi kar.